Li navçeya Qilebana ser bi Şirnexê li Bakurê Kurdistanê ciwanekî 28 salî dema ku masî digirtin kete ber pêlên çemê Xabûrê wenda bûye. Ji bo dîtina wî ciwanî li herêmê xebateke berfireh a lêgerînê dest pê kiriye. Li gorî agahiyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji çavkaniyên wê navçeya ku bûyer lê çêbûye bi dest xistine, îro pêncşembiyê dora saet 5:30ê berî mexreb Li gundê Xabûr yê girêdayî navçeya Qilabana Şirnexê ew bûyer çêbûye. Ciwan navê wî Erkan Sak e, temenê wî derdora 28 salan e. Li devera Komate li gund ser rêya Qilaban Culemêrgê li gel hevalên xwe çûbû masîgirtinê. Dema ku tora xwe avête nava rûbar, lingê wî şemitiye, ketiye nava çem û ji ber bihêziya herikîna avê Di demeke kurt de li ber çavan wenda bûye. Li ser agadarkirina hevalên wî, xelkê gund û gundên derdorê, tîmên cendirma, AFAD, tîmên tenduristî hemû çûne cihê bûyerê, dest bi lêgerînê kirin. Ji ber ku asta ava çem bilind e, tîm di xebatên lêgerînê de bi zehmetiyên mezin re rû bi rû dibin. Ji bo piştgiriyê tîmên melevan û binavger jî yên Şaredariya Cizîrê gihiştine herêmê, dest bi lêgerînê kirine di bin avê de. Xebatên dîtina masîgirê ciwan heta saetên derengiya êvarê jî berdewam bûn. Lê ji ber ku cihê lê ketiye avê gelekî xeter e, tîm nikarin bi şevê lêgerîna xwe berdewam bikin. Ema biryar e di saetên serê sibeha roja îniyê sibehê jî de xebat car din dest pê bikin û her wiha hat ragihandin ji bo berfirehkirina lêgerînê dê tîmên melevaniyê ji Amed û Bitlîsê jî berê sibehê bigihêjin Qilebanê. Hacî Sagvan muxtarê gundê Xabûrê ye li Qilabanê. Dê li gel me bît li ser vê bûyerê Hecî silav û rêz êvar baş. Bi rastî ava çemê gundê we gelekî xort bûye. Heta vê kêliyê lêgerîna li wî ciwanî berdewam e. Bûyer çawa çêbûye ji bo temaşevanan behs ke. Silav û rêz bo qenalê we em ewilbayî pîrozbayî li we dikî. Rast e îro ke dem saet 5:30ê ev kure çûbî gênce ew di sê hevalet xwe çûbîne Masya. Wêrê pê ji bin çoyê kete avê de mat wêrê de tora xwe ve ma asê vêga mat binê avê de. Waliyê me yê Şêrnexê û tîmê tu yê AFADê li gel şaredariya Beytuşşebabê Kamil Durmuş û qeymeqamê Beytuşşebabê Yenî tîmê eskerî û vî miletê derdora me yenî hindî eşîrêt evet qeşwîranin û ya goyiya û heta jîrîkiya jî heme kompîlet xwe li pîne ser ve avê îro. Heta saet dem saet bije 10:30 10:30 şevê me vê gavê dayî îna em ê cardî saet 4ê 5ê cardî çi me mekînê tînana walî mekîne bû me hinartin mekînê mazin rê vekim çi ser ve avê em mijarekê wesa çêkî tîmêt melevan bikevin avê de rehet biçin tê de sehkinin û lê bigerin bibînin. Belê. Yani heta vê gavê em negehiştine çi dawiya yani me çi tişt heta niha jê fehm nekire. Min gundê we dîtiye xala dawiya sinûriye di navbera Bakur Başûrê Kurdistanê de tenê rûbar di beynê de têtin. Ev ava rûbar her rast e. Ev rûbar her tim waye. Gundê Herdîşê jî belê. Ev rûbar her tim wiha xurt e yan ji ber heliyana berfê û zivistanê wiha bihêz tê diherike? Xwedê ev vê gavê heliyana berfê zêde a çêbûye heke wekî di gelek xurt e bihara bes havîna dadikevit. Ev xabîre ew e yê tê te di Zaxo de derbaz dibe diçe te sinorê Sûriyê. Bija vê gavê hindî berfê hatine ev sala av hêj kêm nebîne gelek zêde ye. Yani berê berê bûyerên wiha cenabê muxtar berê bûyerên wiha çêbûne li gundê we? Wek çawa? Yani mesela xendiqîn çêbûne li gund. Belê belê sala dî bûriye jî du gêncê te ar gundê Aroşê girêdayê Qilaban in. Ew jî hatin xwe bêxin avê xwe leşê xwe hînik bikin. Ew jî car diketin binê avê de xeniqîn her du xwe yê ku digirt xeniqîn tê de. Bes mewzû derê xistin. Yanî wê dê av sekinî bî rehet bî meşwêrê derê xistin. Baş e ev bûyere cuda ye. Meselen genç neçûye bo xwe hînikkirinê, diyar e çûye masîgirtinê û tiştekî normal e. Lingê wî şemitiye. Îhtîmal heye ku pêlên avê wî dûr biben bînin heta lê Zaxo yan jî yanî cih hene ku asê bibe. Belê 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 em her îhtimala ya heye bi îhtimalekî jî wesa bêt ev şeve bêt xwedê xwe bigihîn te Zaxo. Me dîsa heme şekêla me li ber deynan de em dîsa kontrol dikîn li vê ser pira Xabîrê heye vê duryanê. Me li wê jî hin tîmit xwe deynana ser vê pirê me gotin bere xwe dinî heke bi avê de bêt em ê dîsa midahleyê kî. Û çê bit jî yanî me çi melumatê rastî ser nînin. Ma cihê de yan jî ber de çûye ye. Em vê çi agahiya me nîne. Li li wî cihî cihê ku ev ciwane ketiye ber pêlan xeteriyeke wiha heye xelk hatiye aydarkirin ku li vê derê li xwe mixateb bin Yan cihên xeter Tabii tabii he he belê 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 gelek xeter e gelek xeter e yanî çu tîm neşim kevin yanî tîmên me levan çu kes neşe xwe tu êrê de bisekin menê belkî tu dîtinê tu bere xwe diyê avit sîpê tu yê gelek boş in. Belê. Ev cihe tenê bo masîgirtinê dişê yan îhtîmal yanî ser rûbarê gundê we cih hene bo melevaniyê jî? Belê belê cihê melevaniyê jî zehf in, cihê melevaniyê jî zehf in, heme cihê melevaniyê ne, masî jî zehf in va gela da xelkî çit bi xwe sefra li va ve ava bi xwe masiya derdêxin ber va berava birêjin yenî wesa çê dikirin bo hindî çûbînî. Belê ev li başûrê Kurdistanê jî gelek xeniqîn çêbûn li Rojava jî îsal ev bûyer gelek bûn yên xendiqînê mixabin sersaxî ji bo we û Bes dîsa jî em dest destxweşiyê li waliyê xwe dikî, waliyê me derhal midahile kir bo me, yanî heme tîmên xwe bo me kişandin vêrê. Em dîsa destxweşiyê li wî û ekîbê tu yê di afetê dikî, Xwedê bo me ekîbê ji Mûşê û Bitlîsê xwastine înan e. Ew ji dest pêrê heme kevin tê de, bêje xercê Xwedê çawa çêkir. Înşallah Xwedê dê li gor dilê we çêket û hêsan ke ji bo we û malbatê û gundiyan hemûyan. Her hebî xebat xweş. Dem baş. Înşallah şeva ji min xweş ser serê min.